Îro Roja Cîhanî ya Revandiyên Bineçarî ye ku roja sê Tebaxê wekû an sî Tebaxê wekû Roja Cîhanî ya Revandiyên Bineçarî hatiye destnîşankirin. Welatên cîhanê her sal vê rojê li bîr tînin, ew jî wekû bîranînekê ji kesên revandî û bê ser û şûn in ku bi neçarî û bi rewşên pir xirab de hatine revandin. Ev bone wekû destpêşxeriyekê ji aliyê Yekîtiya Amerîka Latînî ya Rabîtat Kesûkarên Revandî Wendabiyan hatiye kirin. Ku ew bi xwe rêxistineke ne hikûmî bû û kar ji bo doseyên xwecihî navdewletî derbarê doseya revandiyên bi neçarê li welatên Amerîka Latînî dike, di 30 Tebaxa sala 2008 de Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî rewşên revandiyên bi neçarî li cîhanê kar dike ku ev roj wekû Roja Cîhanî ya Revandiyan destnîşan kir. Bi boneya Roja Cîhanî ya Revandiyên Windabûyan bi neçarî bi dehê bi dehan siyasetmedar, çalakvan û ragihandkarên Kurd di zindanên rêveberiya PYD'ê de ne winda ne, bê ser û şûn in. Serbarî çarenivîsa bi dehan zarokên jêr 18 salî hîn jî çarenivîsa wan nediyar e.